Dema xweş bi bînerên hêjeyî û 29 kanon 2020 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên ku li seranserî cîhanê rodane me hewl bidin di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja budçeya parastinê ya ku Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump veto kirî careke din ji aliyê Meclisa Nûneran ve hate erêkirin. Ji sêyan du zêdetir dengê erê hate bikaranîn ji bo vetoya Trump ji holê rabe, divê ev pêşnûme biryar a parastinê di senatoyê re jî derbas bibe. Destpêka meha Kanûnê, Meclisa Nûneran û Senatoya Kongresa Amerîkî pêşnûmeqanûna bandorkirina parastina netewî erê kiribû. Ev pêşnûme bûdceya parastinê ya 2021 an ji aliyê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump ve 23 Kanûnê hate vîtokirin. Ji bo vîtoya Trump ji holê re be, careke din pêşnûme divê ji aliyê Meclisa Nûneran û Senatoyê ve bikeve dengdanê. Di van her du beşên Kongresê de pêwîst e herî kêm ji sisiyan du do deng werin bidestxistin. Şevê din Meclisa Nûneran careke din pêşnûme xiste dengdanê. 322 parlamenteran li dijî biryara vîtoya Trump deng bikar anîn. Tenê 87 parlamenterî dengê xwe neda. Bi vê yekê re jimara ji sisiyan di do zêdetir hate bidestxistin. Ya balkêş, di dema dengdanê de 109 parlamenterên ji Partiya Komarparêz ku Trump serokê wê ye dengê erê bi kar anîn. Her çiqasî di Meclisa Nûneran de Demokrat ji Komarparêzan zêdetir bin jî lê ev yek bi têrêkirineke ku ji sisiyan di do dengan bistîne. Ji bo vîtoya Trump ya li ser butçeya parastinê ji holê rabe, pêwîst e di senatoyê de jî ji sisiyan di do deng werin bidestxistin. Di senatoyê de beşa zêde ya parlamenteran di destê partiya Trump a Komarparêzan de ye. Di rewşeke erêkirina senatoyê de wê ev pêşnûme bibe yekem biryar ku ji aliyê Kongresê ve vîtoya Trump hatî bêwatekirin. Di pêşnûmeya mijara gotinê de cezakirina dewleta Tirk ya ji ber kirîna wê ya pergala parastina S 400 ya Rûsî jî heye. Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu di serdana xwe ya li Rûsyayê de êrîşê Amerîkayê kir û got, Cezayên Amerîka li dijî serweriya mafê me ye û bi vê yekê wê nekaribin bi me gavan paşde bidin avêtin. Mevlut Çavuşoglu ji bo beşdariya civîna heştemîn a Koma Plana Stratejîk ya Hevpar ya Tirkiye-Rûsyayê bibe çû Rûsyayê. Çavuşoglu piştî merasîma îmzakirina bi hempîşeyê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov re civiya. Wezîrê Karê Derve yê Dewleta Tirkiyeyê cezayên Amerîkayê yên di çarçoveya KATSA li ser Tirkiyeyê hatî ferzkirin de bertek nîşan da û wiha got, Ceza ji aliyê kê ve û li ser kê were pêkanîn em li dijberî wê ne. Ceza wê nekarin pirsgirêkan çareser bikin. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov jî piştevaniya xwe ya ji bo Tirkiyeyê anî ziman û cezayên Amerîka li ser Tirkiyeyê bi bêqanûnî bi nav kir. Lavrov got, wê li gel Tirkiyeyê xebatên xwe yên leşkerî-teknîkî yên hevkariyê bidomînin. Qeter plan dike ku çete, perwerdekar û pisporan li hemberî pereyên zêde ji bo pêkanîna xwestekên dewleta Tirkiyê bişîne Yemenê. Li gorî ajansa El Eyn ku agahiyên xwe spartiye çavkaniyeke leşkerî, Qeterê hewl dide çeteyan bişîne Yemenê. Ajansê ragihand ku Qeterê bi piştgiriya Îxwana û dewleta Tirk bajarê Teyz veguherandiye navendeke perwerdeyên leşkerî ji bo ciwan û leşkeran ku piştî perwerdeyên çeteyan tevlî artêşê û hêzên ewlekariyê dike. El Eyn eşkere kir ku komployeke sêalî ya Qeter, Îxwana û dewleta Tirkiyeyê ye ku dewha wê bi rê ve dibe û hewl dide hêzên alîgir li Yemen û bi taybetî li bajarokê El Hecayê yê girêdayî Teyzê ava bike. Hate gotin yên dewha nikaribe wan derbas bike jî wê bi navê xwendekor ango ango. Akademîsyen bi hêsankirina koma Îxwana ya li Yemenê re derbas bike. Fransa bang li Fermandarê Giştî ya Artêşa Nîştimanî Xelîfe Hefter kir ku ji bo careke din şer li herêmê pêk neyê, hemû hêza xwe bidin çareseriya siyasî. Berdevkê Wezareta Derve ya Fransayê di daxuyaniya xwe ya doh weşandî de wiha got, Ji bo Lîbya leşkerî nabe çareserî, ya destpêkê derketina hêzên paramilîter û biyanî ji welat in. Her wiha pêkanîna biryara Netewên Yekbûyî ya agirbest ya ku 23 Cotmehê ragihandiye. Fransa daxwaz kir ku alî ji bo hilbijartina 24 ê Kanûna 2021 an xwe amade bikin û li gorî wê tevger bikin. Di vê navberê de doh cara duyemîn di navbera Artêşa Nîştimanî û Hikûmeta Wîfaqê de pevguhertina dîlan pêk hat. Artêşa Nîştimanî ji bo pênc sivîl werin berdan leşkerekî Wîfaqê serbest berda. Pevguhertina dîlan bi rêya Komîteya Leşkerî ya Hevbeş li herêmeke 417 kîlometre dûrî başûrê Terablusê pêk hat. 25 Kanûnê jî 48 dîl bi hev hatibûn guhertin. Li herêma Hombarî ya Maliyê di encama êrişekê de sê leşkerên Fransayê hatin kuştin. Li dijî maşîneyeke leşkerên Fransayê yên di çarçoveya operasyona Barkana ya li Maliyê de êrişek pêk hat. Di êrişa bombeyê de sê leşkerên Fransî mirin. Koşka Leysî jî ev yek bi daxuyaniyeke nivîskî piştrast kir. Serokkomarê Fransê Emmanuel Macron ji malbatên leşkeran re sersaxî xwest. Di daxuyaniya ji aliyê Wezareta Parastinê ve hatî dayîn de hate gotin bûyer doh saetên sibehê pêk hatiye. Di çarçoveya operasyona Barkana ya Fransa li herêma Sahel ya Morîtanya, Malî, Burkîna Faso, Nîjerya û Çadê de 5100 leşker cihê xwe digirin. Encama şerê li herêma Qerebax ya Ciyayê piştî rawestandina şer ya bi nêzî du mehan nû careke din eşkere dibin. Di encama şerê li herêmê de nêzî 3000 leşkerên Azerbaycanê hatine kuştin. Wezareta Parastinê ya Azerbaycanê encama şerê 27 Îlonê ku li herêma Qerebaxê navbera wan û Ermenistanê de dest pê kir û dihê mijdarê bi ragihandina agirbestê bidawî bûy nû kir. Beriya niha wezaretê ragihandibû 2802 leşkerê wan hatine kuştin. Piştî lêgerineke li herêmê û eşkerebûna nasnameyan re derket holê ku jimara leşkerên Azerî yên hatine kuştin 2823 kes in. Heta niha nasnameya zêdeyî 50 leşkeran jî nehatiye zanîn. Ji bo sî leşkerên ku winda ne xebatên lêgerînê didomin. Wezaretê cenazeyê leşkerên ku veşartine jî bi raya giştî re parve kir. Di encama şerê 44 rojan li herêma Qerebaxa Çiyayî de pênc bajar, çar navçe û 286 gund ji hêzên Ermeniyan hatibûn standin û ketibûn bin kontrola Azerbaycanê de. Her wiha li gorî peymanên artêşê Ermenî bîstê mijdarê ji Axdam, 25ê ji Kelbecer û yekê Kanûnê jî ji Laçînê derketibûn. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hatî hilbijartin Joe Biden Trump bi derxistina astengiyan li pêşa rêveberiya wê ya nû tawanbar kir. Biden got ji ber van polîtîkan gelek saziyan ziyan dîtiye. Joe Biden di daxuyaniya xwe ya çapemeniyê ku li Delaware de dayî de anî ziman ku bi taybet di aliyê Wezareta Parastinê de astengî têne derxistin. Biden diyar kir ku Trump di vê dema derbasbûyî de ji wan re zehmetiyan derdixîne û wiha got, Ji bo parastina Dewletên Yekbûyên Amerîkayê gelek saziyên welat ji vê yekê bandoreke zêde dibînin. Di warê parastinê de rêveberiya Trump agahiyên pêwîst bi me re parve nakin. Ev derengmayîn jî ji bo welat dijminên jê dibe firsend. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yê hatî hilbijartin Joe Biden daxwaz ji hikûmeta Çînê kir ku di warê bazirganî, teknolojî û mafê mirovan de bi hevalbendên Amerîkayê re koalîsyonekê ava bike. Rêkxistina Tenduristiyê ya Canî têkildarî vîrosa koronayê hişyarî da û got, Dibe ku vîros ya hîn metirsîdar be derbikeve holê, ji ber vî yekê divê her kes şiyar be. Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê têkildarî vîrosa korona civîneke xwe ya dawî ya salê pêk anî. Di civîna rêkxistinê ya li navenda xwe ya Cenevreyê de Doktor Mike Ryan axivî û diyar kir ku vîros cîhan şikand. Ryan got, Ev vîros pir bihêz bû, bandora li cîhanê kir, lê nayê ya herî mezin e. Ev hişyariyeke alarmî bû. Ryan anî ziman ku tişteke cîhan ji vîrosê fêr bûye ew e ku divê bi hev re xebatek were kirin û ji ber metirsiyên mîna vê wê hebûna xwe bidomînin. Di vê navberê de li Ewropa jî xebatên derzîkirina li dijî vîrosê didome. Serok û serokwezîrên welatên Yekîtiya Ewropayê ji bo teşwîqkirina civakê ji bo derzîkirinê re li pêş kamereyan derziyan bi kar tînin. Li Xirvetistanê bi peleya 6.3 erdhejek bi hêz çêbû li welat gelek avahî hilweşan û birîndar di bin kavilan de mane. Erdhej li gorî dema herêmê saet yek û bîstan de pêk hat. Navenda erdhejê bajarê Petrinjaya bû. Di heman demê de erdhej li Bosna, Sirbîstan û Slovanya jî hat hîskirin. Serokê Şaredariya Bajarê Petranja banga alîkariya tîmên agirkujiyê kir. Li gorî nûçeyên çapemeniya herêmî li bajar gelek agahî avahî hilweşiyane û di bin wan de jî birîndar hene. Birîndaran ji bin kavilan hatine derxistin jî ji bo nexweşxaneyê hatine veguhestin. Ji bo bajar tîmên alîkariyê hatin veguhestin. Di vê navberê de li Petrînja ji doh ve du erdhejên bi pileya 5 pileyê pêk hatin. Van erdhejan ji xwe di ava Lîderê muxalefetan Juan Guaido dema serokatiya xwe ya Meclisa Netewî ya Venezuelayê heta saleke din dirêj kir, Serokê Dewletê Nicol Maduro jî ev yek bi dij qanûnî bi nav kir. Li gorî nûçeyên di çapemeniya welat de Maduro di axaftineke xwe ya bi televîzyonê re bertek nîşanî dirêjkirina dema serokatiya meclisê da. Maduro ev yek bi derqanûnî bi nav kir û ji dozgeran xwest ku bikevin tevgerê. Li welat şeşê kanûnê hilbijartina parlamentoyê pêk hatibû û 35% dengdêr dengê xwe bi kar anî. Di encama hilbijartina pêk hatî de Maduro bi ser ketibû, lê muxalefetê ev yek red kiribû. Doh di civîna meclisê de bi piraniya dengan dema serokatiya Guaido ji bo Meclisa Netewî heta saleke din hate dirêjkirin. Guaido gotibû wê piştî şeşê çile careke din karê xwe bike û ji bo azadiyê xebatên xwe bidomîne. Ji 2015an ve piştî Meclisa Netewî kete destê muxalefetan di navbera Maduro û Guaido de aloziyan dest pê kiribû. Serdozgerê Sudanê derbarê gelek berpirsên paramîlîteriyên ku li Xortumê kesên sivîl revandibûn û îşkence li wan kiribûn de biryara girtinê da. Li gorî daxuyaniya dozgeriyê ya di ajansa nûçeyan a Sunayê de hatiye weşandin, li ser cezayê Bahaddîn Nûrî di şopên birînan hene û ev birîn bûne sedema mirina wî. Biryar hatiye standin ku hemû endamên hêzên piştgiriya bilez a ku tiliya wan di mirina Nûrî de hene werin girtin. Bahadî Nûrî 45 salî bû û endamê Komîteya Berxwedanê ya Taxê bû. Ev komîte li dijî dîktatorê berê Omer El Beşîr geleke çalakî pêk anîbû. Nûrî di şazdehê Mijdarê de ji aliyê kesên sivîl ve hatibû revandin û piştî pênc rojan cenazeyê wî hatibû dîtin. Kuştina Nûrî li welat bûbû sedema nerazîbûneke mezin. نسمع كلمات الشد. Rêkxistina rojnamegerên sînornenas beriya 2020an bi dawî bibe bi sê rojan bîlançoya salê ya zextên li ser rojnamegeran eşkere kir. Rêkxistinê diyar kir ku di nava salê de herî kêm. 50 rojnameger ji ber pişeya xwe hatine kuştin, di nava deh salên dawiyê de jî li seranserê cîhanê herî kêm 937 rojnameger hatine kuştin. Rêxistina Rojnamegerên Sînornenas li ser rojnamegerên di navbera yekê Çileyê û 15 Kanûna 2020 de hatine kuştin raporek weşand. Li gorî raporê, sala 2020 an li temamî dinyayê herî kêm 50 xebatkarên çapemeniyê ji ber pîşeya xwe hatine kuştin. Rêxistinê da zanîn ku ji sisiyan du rojnamegerên hatine kuştin ji derveyî qadê şer lê ne. Di raporê de hat diyarkirin ku di 12 Kanûnê de rojnamegerê ji Îranê Ruhella Zem hatiye bidarvekirin û di 30 salên dawîn de cara pêşîn e ku xebatkarekî çapemeniyê bi vî rengî tê kuştin. Di deh salên dawî de li seranserî cîhanê herî kêm 937 kes ji ber ku rojnameger bûn hatine kuştin. Berdevkê Desteya Rêveber a Rêxistina Rojnamegerên Sînornenas Michael Rietzk diyar kir ku nûçeyên li ser nêlêrêtî û mafyayê li gelek welatan ji bo rojnamegeran dibe metirsiyeke mezin. Di raporê de hat diyarkirin ku ji bo rojnamegeran welatên herî xeter Meksîka, Iraq, Efxanistan, Hindistan û Pakistan in. Sala 2020 an li Meksîkayê heşt rojnameger hatin kuştin û ji 2015 an û vir ve 11 ji ber nûçeyê ku çêkirine hatine kuştin. Li Iraqê jî şeş rojnamegeran dema xwestin derbarê xwepêşandanan de nûçeyan çêbikin jiyana xwe ji dest dan. Li Efxanistanê pênc rojnameger hatibûn kuştin. Li Hindistanê çar rojnamegerên li ser nêlerêtî û bazirganiya Tirkiyê nûçe çêkiribûn dawî li jiyana wan hat. Li Pakistanê jî çar rojnameger bi bihaneya ku li ser bazirganiya Tirkiyê nûçe çêkirine hatibûn kuştin. Li Belarusa ku xwepêşandanên li dijî rejîma Serokkomarê welat Alexander Lukashenko dewam dikin wê ji bo guhertina destûra bingehîn piştî çar salan Meclisa Gel a welat cara yekemîn bicive. Lukashenko yê ku Meclisa Gel a Belarusê bi demokrasiyê bi nav kirî ragihand ku wê Meclisa Gel a Belarusê şeşemîn di 11 û 12 Sibatê de bicive. Lukashenko diyar kir ku Komîteya Herêm û Giştî berê dest bi xebatên xwe kiriye û nûner jî wê dest bi karê xwe bikin. Lukashenko anî ziman ku dema amadekariyên meclisê de wê nêrîna her kesî were girtin û ji bo nêrîna her kesî were girtin wê maseyek jî were çêkirin. Meclisa Gel yên Belarûsê 1996 an hatin çêkirin. Di nehê Tebaxê de li Belarûsê hilbijartina Serokkomariyê pêk hatibû. Serokkomarê niha li ser kar Lukashenko di hilbijartinê de bi ser ketibû, lê muxalefetan hilbijartin nepejirand û ragihandibû nelirêtî di hilbijartinê de pêk hatiye. Ji wê demê ve li welat xwepêşandêr çalakiyan li dar dixin û dixwazin Lukashenko dest ji ber kar berde û bi destûra bingehîn ya welat de jî guhertin were çêkirin. Bernameya Zat ya Cîhanê ya Netewên Yekbûyî ragihand ku wê hişyariya wê yekê da û wê sala 2021 an ji sala 2020 an zehmettir derbas bibe. Rêveberê Bernameya Zat ya Cîhanê David Beasley diyar kir ku sala 2021 an di rewşeke metirsîdar de xela hebe. David Beasley anî ziman ku Her çiqasî sala 2020 an li gorî her kesî ne baş derbas bû jî lê 2021 an wê zehmettir be. Bêslî cihê ku herî zêde ji rewşa heyî bandor bibe jî wê Afrîka û Başûrê Amerîkayê be. Di cotmeha derbasbûyî de Xelata Aştiyê ya Nobel ya 2020 an ji bo bernameya Zatiya Cîhanê hatibû dayîn. Komîteya Noelê ji ber xebata wan ya li herêmên şer û gihandina alîkariyê ji bo kesên pêwîst bernameya Zatiya Cîhanê hêjayî Xelata Noelê dîtibû. So we just airdropped 34 metric tons from this enormous IL-76. was quite challenging to think through how we would operate in such an environment. This Nobel Peace Prize, in my opinion, is going to allow our voice to be raised around the world so that we can end hunger. 3 months' worth of vital food supplies in at-risk communities. Belê bînerên hêja bûyer û geşedanên herî sereke û balkêşên ku li seranserî cîhanê me hewl da di 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Em li vir xatirên xwe dixwazin û dibêjin heta roja pêşimê binin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.